Û fekirî ew disîpê we kirin dizanim stran ev e. Dibêje di wexta Siyamed de Siyamed sêwî bû û di bin lepê ap û amoyê de bû. Apekî wî hebû sibê heye êvarî pişta xwe bi dîwara di firkan cixare ve dixwarin û ew jî sibê heye êvarî bi kaba dilî. Tu karê serê qirşikî nedikir. Dibe rojekê Siyamed apê xwe got tu zanî çi got çi got law em ji naza mirin. Tu sibê heya êvarî pişta xwe bi dîwara difirkînî û ez jî bi kaba dilîzim. Got ji me re nase rese. Got çawa? Guvayê axê me cot didê û bizir didê û erd pir. Hema ha ji xwe cota gaz wê bistîn û em ê ji xwe re xetek cot bikin gamparî nanê xwe bixwin. Ê golaw, ez zanim tu ji arî min nake, ez ê hem cot bînim û ez feqîr im û ez yextiyar im, tu bi a min nake, lê temamî tê xistê min şixulê min nameşe. Golana bi soz ez ê ji te dewara bikêrînim û ez ê gavê bedêlî jî ji te bînim. Got baş e. Dibê apî ji berê xwe da avê çû ji xwe cota ga anî, cora cota ga bi sê ga danî û piştî sê ga jî bizir dayê û halet û embûr danî mêrik hat xwe cot kir. Piştî ku cot kir wê esiriya ke apê wî cot anî û sibê ke her cot wê esiriyê dibê kabek wî jê çû, zaroka kabek wî jê bir ro esra teng kir. Ew jî hat malî, aqilê serê gurî hilat û dihat, xew bi çavê miriyê mezela bû, bi çavê wî nebû. Mala min mîrasê geriya îro kabek min ji min çûye ez ê çawa çi bikim? Dilê min dibê vê vare secariyê bi min dibê Wisiya me gurî bû bi lepê ap û amoy nehê serî kumekî xêrî navê tengî dolabê û kemkê xelkê heya bi cênîkê êdî ma bîna ji heya ra qolincê û yek heba xwe berdin dezika piştê li min li min li min li min li min hoy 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 îsyan Xweş. Xweş. Çilê zivistanî vîzîna bayê kurtê çiraqekê berfê barodê baranê per davê û lingekî min derbe bû yek li dur min got Xwedo Rebî kînga lexi fereca sibê ya ez ê bi nava zarrokan kem kaba xwe vebîn darê dînê li me li me li me li me li min hoy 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 wa îsya me do. Xay. Sibê lê fereca sibê Gurî rabû nav li pê ap û hamanê serî kumekî qirî navê tengî dolabê kelkê xelkê heya bi cênîkê êdî ma mîratê heya riha qolincê û yek heva xwe berdin derzika piştê li me li me li me şebikê kaba vexij orta dêwêr û kewayê û gurî dabûna zaroka qaqilê serê gurî hiltê û datê û û deqê gurî li viyalî viyalî zaroka ker û mîr lê tê li me li me li me li me li min hoy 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 îsyan me do xay Dibê gurî apê xwe ji bîra kir û cot ji bîra kir. Kaba wî pêv di bala wî tune. Şerbikê kaba helanî û berê xwe da nav zaroka qaqilê serê gurî hiltê û datê deqê wî viyalî viyalî zaroka ker û mîr lê tê. Amojna wî carkê bala xwe dayê ew bi kaba dilîzê û apê wî li ber cotê ji niyaza mir. Amojna wî xwe da kokê goguriyê pîso çepela mirdala dilê bidû lefa cayê min ketibe qerara qesim sê avê xwedê Ez ê vê sibê nan û avê te qut bikim ji dinyê apê te nyaza dinya ma li çolê li min li min li min hoy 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 wa îsyan me do. Li gurî çepikê ka pasipat avojnê Reng erba şorbê pêçeka nanê sêrê gurî birê xwe da cotê apê gurî ke newala ku ji Xwedê pê bi gurî nexwe gurî got tew li min li min li min felekê. Roja feleka malî şewkî dê bavê min ji min ser nizketim lepê ap û amoyê û hezret ya min wezê tê bixwim nanê ji keva şorba nîskê limê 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 yo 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 yo. Çavê te xwaro. Te bifirtî. Gurî lê nave danî erba şorbe û keçeka nanê serê cakê çand wê şorbe bi kevça filitê reqînî anî binê erbikê û bi çendê erbikê ki ber ezmana vegiş ber xwe kijan çîpila pê divê jêrek dewra xwe binê erkê binê erkê piroşk û tarî ketin perçê wê ji hewa hatin erdê gurî wek bajariya kesê xwe li ba kir tena tena berê xwe da cotê apê lime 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 îsya me do xet. Rojhatî deva deva înir û cotê biharî apê wî ncaza dinyayê çi avaniyak nada têne. Belê. Ew jî şorbe xwarî û wek bacara destê xwe li bar dikir têrê û berê xwe da cotê. Apê wî got sê navê Xwedê got ez birçî me ew têrê û ez yextiyar im ew xort e. Ez nagihimî. Ez ê çawa bikim ku fendekê lê nekim ez miradiya kezeba xwe lê nekim çênabe. Cot xistî stûyê min û nan jî xwariya ez niyaza. Apê wî çi kir? Xwe di xeta cot de mirand. Ew jê da got sê navê Xwedê ku apê min bike. Yakê bala xwe dayê ku mirî xwe di xeta cot de mirandiyê. Ser di deqû ruhay destê wî destê wî got Rebbul Ezê kir. Radê li serê wî xwe mirandî. Xweziya çavê xwe vekir ku qen siyamet ser di deqû hatî. Rast. Apê xwe zerkirê lê da min damarê qirika wî gilê da mîrata min sasê û 25 misa dawiştani gurî gurî wek pelewayê 25 misana nêk bigê li me filtî filtî bi nav lepê apê got neta canê min ketibe qerara qesim sê adê Xwedê heya zê neqlê bi ritm nav lepê apê hay yek xerab dinya Caz nakim a çê li me li me li me li me yo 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 ha isyan me do. Xat. Dibê gurî firtî firtî nav lepê apê xwe biritî û berê xwe da malê. Ew jî rabû bi halê xwe ji xwe bi cot kir. Gurî berê xwe da malê bi lez û bez kes hundir û amoy dê dilê min dibê vê sibê secarî bi min dibê Li apê min becir ra ketî xewneke pirî qecî çê dilî zarê diyê ey min gotî herî şeriyek gayê sorî çavê jî ber de dêlê û perçe bi bavê niqriyê xaniyê mezin xerab bike û mircaqa bidin vezê gavan bi cotê xwe bidat hatim malê û ez ê nan û avê xwe bidim xêra xwe bidim darê diyê limi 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 ho yo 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 ha îsyan me da. Jinkê jê got madem apê te raketî û apê te ji te gotî gaşa cê kir gaşa jê ma min çi. Baş. Û gurî ket nava gundê Silêmaniyê ba çar pênc xortê serserî Baba Hesen wek xwe kir. Û gayê sorî çavreşî ber bedêlê avêtin erdê, bilê dan zîlanê kirê yek û dudê ji hevdu perçe kirin avêtin niqiliyê. Gayê sorî çavreşî ber bedêlê perçe kirin avê niqiliyê. Ma xelk bi tişxaliyê mezin xera kir mircaxa dibû hûnkê. Li gurî rastê raşetê bû kevanî ke nava boka ekê gurî cakê derê niqliyê bin ki çav tiliya ser ketî avdonka wê got tew li min li min li min felekê roja feleka malî şewtî dê bavê min min ser ket min lepê ap û amoyê hezret ya min wezê têr bixwim nanê ji keva avdonka gê gurî berê xwe da malê li me li me li me li min yo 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 îsya me da xet. Li gorî berê xwe da malê perçekek nanê hişkeva anî cacê malê çandibû qerwanê peska ber dabû ser avdan teekê û gulî bi repa filikê reqînî anî binê qerwanê got elhemdullah şikir çiqa xerabî bejn û bala gurî tê limi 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 ho îsya me do xat. Dibê roj hat esir apê wî cotê xwe berda nîrê xwe ser sê xwe kir berê xwe da malê cakê nerî. Tedî jî gava berê zemanê berê di buhayî bû. Gava hinka xêrê di da çirrevîtkê zarokan dor beroşa dûn dihatin. Cakê nerî dor xaniyê wî beroş û zarok çawa çirrevîtka dorê vedin. Serê bêndera giha zarok ne got kuro çi bûyî got tu nizanî got nawek. Got. Û ne gurî gaşe cê kirî xanî jî xerakî mircaqa didibin û dibê apê min got ez ê xêra dê û bavê xwe bikim. Dibê min nîrê wê bê hemdî wî ji re birim ser milî bikim. Û ha gava ku gurî çav li apê xwe ket. Têr avdonka gê xwarî çekî jî hej ber beroşa xwe. Gurî ber beroşa xwe da serên xwe da qontara Apê wî ket û nava gundê Silîvaniyê 25 xortên neqawij gundê Silîvaniyê neqam bera ser pişta gurî dan. Kirine tu çarê gurî nekir gurî berê xwe da bi qontara çêl kevrê yek lepe da ku li xortê Silîvaniyê vegeriya timam xistin nava gundê Silîvaniyê li min ay li min li min li min ho Dibê wan xortê Silîvaniyê bi hev re herb kirin heya teqîna muxrib tarî ket erdê. Ewî berê xwe da qontara çêj xwe bin deriyekê raqit û evana jî ketin nav. Bû sibe ser devê cehdê sekinî û rê bi doh ser gundê Silîvaniyê xurt kir. Herbek alanî bi wan re rast kir. Aferin! Kîjanê tê gund nahêl ji gund derkeve û ê gi ket gund nehêl ji gund derkeve. Rê û doh ser gundê Silîvaniyê xurt kir û rizqê wî mayî li Xwedê û li jina Gêvên. Jina Gêvên nava gundê Silîvaniyê nanê xwe top bike têxe tûrê xwe ew ê bi qirikê bibe ji tûrê wê diba bibe ji xwe devê cehdê bixwe. Xortek jî Qîzek ji gundê Silîvaniyê xwestibû qelenê xwe nêvî dabû nêvî mabû. Ew jî di alîkî hat gund Siyamed ew nekî. Êvarî bû behsa Siyamed, bû qala wî, hinka got çêleka min kuştî, hinka got guhanê çêleka min jê kirî, hinka got kera min kuştî, hinka got dehşka min kuştî. Jina gêvê jî şikewetê xwe tîne ber destê axê, dibê em zû zarokê xwe ji niyaza mirin, nanê me ji me distînin. Axir giriyê Siyamed pir bû. Ewî jî Siyamed nedîtî reben û xerîbê. Welaw Xwedê mala we 12,000 mîrat bide. Hey malik mîratê geriyan û masiya me du melkemot û rihê we bistînî, masiya me ne zilam e ku hûn 300 zilam di vî gundî de. Hey mala we mîratê geriyan û me hûn qutifînî. Ahadê Xwedê lê canê min ketibe sibê ez ê herim siyamet rişmax min îna xwe têxim stê wî, ez ê ji we destkêşî xwe bînim min nava gund. Xezûrê wî jî got Ahadê Xwedê bila û gava tu siyamet me bînî nava gund, qurûşê te li me heram bi, qîza mift û belaş te. Gine derew bi rast e. Û sibê rabû ser xwe bi destekî kotek û yekê reca û siyamet swar kirin li mihîya wî li siyame ew xortava li mihîna wî swar kirin û berê wî dan siyamet. Siyamet jî adetek wî hebû gava nih roj mala Xwedê derketa rojê dida kenkê wî, kenkê wî germ dibû. Bi her du desta xwe ra serê wî dihat yanî fermana wî ji raba hişê wî ne serê wî bû. Serê xwe dixurand. Swar bi ser bisekin. Sêrsê venga vanê kiriye guriya pîsa çepela mirdala dilê min dibe secarî bi min dibe û tu natirsi ji hedê we hedekê bi tenê te rê û dir qutin ser gundê Silîvanê û nota carê biketibe qerara qesem vê sibê sê adê Xwedê wezê rişma mihîna xwe têxim sê de deşî xwe nava gundê Silîvanê li min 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 hoy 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 wa îsyan me da. Xay. Siyamet li bejn û bala wî derî gola sara dilê min dibe ve sibe secarî bi min dibe La tu xerîb rêwiyê bi riya xwe eleqê wî te tune darê diyê qey siûda te mezin û xwe kirê ma felek bavê te bû tu gavê derê wî Ewî dîsa sê denga vanê kirê law Siyamet û dilê min dibe nefsa carê biketibe qerara qesem sê avê Xwedê Ez ê rişma mihîna xwe têxim sê di deşkê xwe nava gundê Silîvaniyê li min li min li min li min li min li min ho ey Siyamedo. Saet xweş. Xay. Selamu aleykum. Ay li min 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 ya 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 ey Siyamedo. Xay. Dilê min dibe vare secarî bi min dibe. Gava ve gotin û gargalê Hecî Siyame bir dide çav li serê Siyame sor bi bizote komirê sincarê xwînê û xe û li pêş çavê Siyame dira bizirê êkîmê damarê cengê hêdîka be xoşa çîplaqê devê û ayê xe jê li yek dereqa nav pasê ser pişta Mîn hêzî dikir erdê diguriya xwe stê wî danî rixtê wî vekir pişta xwe girê da û ayê xe û ref û tivingê wî li xwe şidan çek û silihê wî li bejn û bala xwe şidan Mîna wî swar bû meydanekê wa çû yekê wa ser swêr xera bû gola sara dile min didê û xe û li ta canê ez ciyamet ket li qerara qesem sê adê xwedê û xe tê sê cara devê xwe qerar weke bê ev çek û ev sar ev sileh û ev Mîn bimbarek bin wê bejnê li min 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 swaro. Ji dêvla wî bimbarek biba. Li nefsa canê çame ketibe qerara qesim sê adê xwedê tu sê cara devê xwe qerar neke wezê nan û avê te vê sibê qut bikim ji dinyê li min li min li min îsya me do. Sêr banê kirê gola Siyamedo ez ketim bextê xwedê û bextê min. Law hal û hikûmetê min û gundê Silîvaniyê ev e. Xezûrê min jî Dergisiya min dayê min qurûşkî ji min nasînî. Min jî ev zirta han kirî law ji bo Xwedê îştanê xerab qencî jê bê xerabî jî jê tê. Qencî jî ji te tê û xerabî jî ji te tê. Hema tê rijma min îna min tê xistê xwe wezê te û nêzîk bûn law car wezê te berdim tu siyamo tu kes nikare te. Hema bera xezûrê min jî qelenê min ji min nestînê û dergisiya min bidimê û bera ehda min jî bînî. Di vê siyametê fikirî ku bi Xwedê xeber e. Man hewê çi min bikin? Wê çekê wî dayê, miîna wî dayê, rext û tifingê wî dayê, çek û lîbasî wî giş dayê xwe kir û li miîna xwe siwar bû, rijma miîna xwe xist destê siyamet. Got law de min e, got tu min nêzîkî gund bike min ber dihat. Got ebeden ez ê te nekim. Û siyamet destkêşê xwe kir û gundê Silîvaniyê temam derketine ser xazne û ser qesra lê dinerin got siwar bi xa siyamedanî. Apê wî çi kir? Apê wî jî kurk û ebê xwe li xwe kir û mitikê qehwê xist min kurk û ebê xwe. Got ez ê çend mitikê qehwê di mejiyê wî dixim, ez ê wî bikujim, ez ê xwe û alemê tev dijî gurgê bi gû pak bikim. Ew jî di neriga apê wî ji wê ditê. Ji tu kesî jî natirse ji xeyrî apê xwe ditirse. Nêzîkayî serderê cehdê kir û alem derketî îstixbarata Siyamak. Siyametê ve gavanê girê la sara dilê min dibe bevare secarî bi min dibê nîyex la bi tirsi cahedê we hecekê bi tenê ka soza te min dabû serderê cehdê nîyex Lewayî apê min ji wê ditê xisî bi kurku avê xwe min dike qehwê wê nan û avê min qut bike jî yê li min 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 hoy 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 Îsyamedo. La sar se denga banê kirê la Îsyamedo dilê min dibê nefsa canê sar ketibe qerara qesem sê adê xwedê Felek bavê te bi nema tu difilitî nava gundê Silîvanê li min li min li min li min li min oy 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 Îsyamedo. Hey gava ve gagal gotinê Hecî Siyamed ne Siyamed got tew li min li min li min felekê û xe hê dîkat ber xwe dikşînî zîlanê kêrê û li rijma mînê xwe dike direve berê xwe di qontara çê xe de dîsa apê 25 xortê neqawîş gundê Silîvaniyê neqam besan se birra se pişta gurî da tu çare gurî nekirin berê xwe da bi qontara çê û xe Li gurî kevrê yew li ber da qûla xortê Silîvaniyê temam xistin nava gundê Silîvaniyê li min li min li min oy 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 Îsyamedo. Saet xweş bavê Xwedê. Dibê var helbeke aranî bi wan ser heya tariyê xwe berra erdê da. Ê bi serê wan şikenan ê bi destê wan şikenan tofan bi gundê Silîvaniyê de anî canê. Lê bû mixriba tarî hingî betilî bû herb wan kiribû li bin deviyekê ji xwe raket. Li bin deviyekê raket, dibê nîvê şevê hukmê nîvê şevê alfeselatûselam dibê xocayê Xizir hat. Yê golayê min rab ser xwe Xwedê Teala danek dayî te tu bi destê evdê Xwedê nayî kuştin. Divê tu di vî welatî ji xwe re herî ax û ava vî welatî te heram e. Dibê ew qevzî çavî min xew bûn nerê vî wey apê wî bast. Baza neh deh devî xistin neqeba xwe wê devî li wê de raket. Wê de raket dibê car di deynê kirê li qûn danî gola xwe rabir. Ji terefê Xwedê Teala tu bi destê evdê Xwedê nayê kuştin. Û Xwedê Teala danek dayî te û ev welat li te heram bûyî ax û ava vî welatî li te heram bûyî divê tu ji xwe ji vî welatî herî. Divê car tu bixwe. Diyar di baza neqla sisiya heya rakir li qûn danî û jê got û û ders pêşê kirê rê û dir pêşê kir divê Siyamed sediqand ke ev ji terefê Xwedê yê û ax û ava wî welatî lê heram bû dibê rûnişt û îcar halê xwe giriya. Xwedê Xidir jê got çima tu digirî Siyamed? Got welleh ez digirîm ez gurrî me û ez pîs im û ez megrûdî me û ez tazî me û kumekî qîrînê serê min e û tengek dolabê li pişta min gerandî û qeltaxekî hemala min e got tu dezîkî jê bikişînî û heft pîne jê bên xwe. Xwedê çawa herim welatê hema di welatê xwe de ez sitar bûm û sitirî bûm xelkê ez nas dikirim. Ez ram min hat welatê xerîbiyê bi Xwedê pêxemberê umetê giriyê min halê min û xerîbiya min çi. Gulay her hebî Xwedê Teala madem Xwedê Teala tu ji vî welatî qut kirî û Xwedê ji te çêkir. Dilîlê min heyra ye. Meşa bejor bû bejor bû cagê cehda ket pêşî hema cehde girt û tim û tim bejor. Ruh lê hat taştiya cakê bala xwe day ku xortek bi celdê di bejêr dibe kiras xeftanekî hîzar nuh lê ye abab çox lê yî û şarek hemawî li serê wî potînên berê hebûn potînên sorî gulik hebûn potînek ji wan potînê bi guring bi di ningê wî de bû ewan berê jê digotin şifterlî di ningê wî de bû dibê siyamed rûnişt û keniya. Kenya got wellahî Xwedê Teala bi re ev dan dayî min û Xwedê Teala destê wî li pişta min ê û ez ji welatê xwe qut kirim bi Xwedê Pêxember zanîbû ez tazîm me ez megrûd im Xwedê Teala va çek û lîba ji min şand. Meşa nêzîkayî li xort kir qederê deh 15 gava ket neqeba wî xort li wê de banê kir. Siyamet bana kira la xortê çê têj kî derê her kî derê ax Digo wezê tên zozana wezê em germiyana wezê tên nava sîvî sê sîpanê berfê ax Gola etimê vê sibê şerîet bi hev re bikin la tê her germiyana wezê her kişim zozana min sarê ax Û tê bidin wan kiras xetanê hêza aval a tê xwe kivê bê xwedî ka gel tê li min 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 hoy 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 wa îsya me do xay wajî tir bû. Lê çar zê denga xwe banê kirê law guryo çepelo mirdano qey tu dîn law tu harê çilo wezê bidim te kiras xetanê hêza ava ana we şara hema cil xwe kim wê bê xwedî ka gel tê Bo bi Rebê alimê bi Rebê izzetê tu qencî nedim ez ê damarê qirika te bikim te deynim erdê Ez ê wan çek û lîbasê te ser bejn û balê xwe yî zirav te berdim ez ê nav guhê te xim vê bê xwe dîka gel tê tu xwe dikir xwe nakim cehenema te bavê te girî darê dinyê li min li min li min li min li min ay li min li min oy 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 îsya me do. Saet xweş Demir Elî. Dibê yek zû yek ji xortê çê gazariyan ber bi hevdu hatin xortî bi tirre û Siyamed jî hûrik ne gelkî naket çav xelkê. Dibê bi damarê qirika hevdu girtin. Gava raştin hevdu Siyamed damarê qirika wî bi daniya erdê ew çek û lîbasî wî jê şeqitan bi ser bejna xwe berda ew bi kurtankê xwe pêça pêça nav guhê reben û xwe gotin xwe dikin xwe nakim cehenema te bavê te. Û meşiya. Meşiya gava ke meşiya bi serê çiyê ket carkê bala xwe day hay ho di bajarê di va di binya wî re ne serî xuya î ne binî xuya. Divê xwe li bajêr girt hinek hatin pêşiya wî rêwîn wî wan pirsî got çi bajarê got ev bajarê Emer Begê yî dî. Got Emer Begê qesr û qonaxê di nav beledê ê wî ne evê xuya dikin evê spî got belê. Got got ew reîs e got ew reîs got 33 gundê qontara çiyê got di bin qumandara wî de yî. Baş. Got baş. Li berê berê xwe da qesr qonaxê Emer Begê çû odê. Çû odê çel xulamê Emer Begê hene serekdarê xulama jî çel kêm yek di bin destê wî de yî çi derzê bid ber wan esil serekdarê wan. Serekdarê wan carekê bara xwe dayî yek hat hundirê odê gi madê me rojê dixane. Gurî, megrûdî, kemkê wî heya bi riha qorincê wî. Ji xulama got kuro zanî çi got çi got vî Vî guriyê bi gur birçî bikin nên mednê, belkî ji odê biqeşe li her gum edê me jê bane. Di Emer Begê reîsê 33 gundê Qontara çê rojê selefek siwar siwar dibû yek peyat. Divê mêvanê wî hatin û sifra wî kişiya. Goşt û birinc xêra Xwedê û xelkê xwar heya heşî hezara kûçika jî tê xwar. Emrî ser van sebabê xulama kir timam neqandin pirtêl mirtêlên hûr û heyûn hitê çîn şorbê ber siyamadin siyamet betil kînga pê têr dixwe. Rokê du duwa sisiya çara deha dibê 12 rojê siyamet qediya. Tî avaniya ji nehza tê me. Û bi sê navê Xwedê qudûmê me nema dişxunin ez vî beledî herim deverek din û ev vî sebabê ez kuştim. Dibê car di roja paşî sereve mêvanê wî hatin, mêvanê baş bi qedir. Cehd goşt û birik herik. Evî sebabê cehd emrî ser xulama kir. Li siyame ji wehca nava xwe ji birçîbûna xwe çav li serî wilo fire bû hema çîplaqê divê ji ber xwe kişand û serekdarê xulama di çav xwe rakir û tê dihat. Di devê derî digihayê yek pê vekir. Sê çar teqla ser hev diqulipand du carî nigê wê beltotanî bû rihî. Cewab dan Emer Begê got Xwedê yekî gurî hat oda te got serekdarê xulama kuşt. Got çawa kuşt? Got belê wela kuşt. Got çi lê xist reha wî? Got wela çîblaqekî devê di ber de bû ew çêbla min xist eşkast wî lê xist. Got sê çar teqla ser hev diqulipîn. Got du carî nigê wî beltotanî bû rihî. Got zû ji min banê kinê binivê ev çi gurî. Xulam hatin got kuro Emer Begê te dixwaze divê bela nesekinê. Got baş e. Divê çû li devê derî jêr pata lê xist. Destê xwe ser hev kir. Kurro gurî guha got tu yî te serê garê xulama kir got belê min. Got ma tê bê ez îfada xwe bidim got belê got îfada xwe bide bi dilê xwe bişta. Min ê bê bi çi esbabê te kuşt. Got mîrê min got ev îro 12 rojê min daxilî roja 13 bûyî ez hatim hundirê dîwana te oda te. Got tu reîsê 33 gundê Qontarakî. Nanê te qehwa te wek avê diherik. Heya kûçka jî ez bala xwe dimê têr dixwim. Ev 20 sal bavî sifre ji ber min hiltanî û nan ji ber min hiltanî û ne da min ez emrî ji ser xulama dikir digot mendî bela vekî. Û qudûmê min nema dişxule ez ji bajarê te herim ji xwe gund kişî. Jîna da tûy avanyar min nema bi Xwedê pêxemberê ummetê namûsa min hew tehmûl kir ev sebab min kuşt va serê min va şûrê te. Emer begê bala xwe dayê gi Di ne ji me re kî ji me re cawî bû û her kesî dixwar hema bira wî jî tê xwara. Got layê min wela di heqê wî de yî tu di şûna wî de serekdarê xulam. Got na mîrê min got ez ê min nayê. Ez ê di hundirê oda te parî nanê xwe bixwim tek û lîbasên hebin tê li min kir. Ez ê ji xwe di hundirê oda te mîrê bi dilê xwe bim got di hev re. Ez ê bavê kê gişter bê pozê sola te xwar. Dibî hat hundirê dîwanê de bû mîrê bi dilê. Qehweçî jî Xwedê jê stendî ew jî jê diqehir. Ew wê wê qehwê bigerînin bigerînin telpa binê misîn wê çêx fincanê bi destê wî ne rojekê ne di duan destê. Divê carekê telpa binê misîn da destê wî li ber ve Edîlî fincan li textiya eniya wî lê xist ew jî di cî de avêt erdê kuşt. Cewab li Emer Begê çû got wela qehweçî jî kuşt. Got te ev gurî har kirî got qehweçî jî kuşt. Banê kirê car di îfade kir carkên car di nerî kir qehweçî lê aîlê. Gulayê me heçî xulam û xizmetkarê vê odê emrê wan bin destê te. Li feqat tê karekî ji xwe re mueyin bike, eger tu xisûsî bike û tu ji xwe çek û lîbasê xwe tu bikê silah jî bê gurdê silah jî bidê. Got mîrê me ez ku kê silah tê ez bê xwedê ez parî nan hema li hundirê we da te. Got ma çi kaş te tê? Got hema hemû kaş te tê. Tu bê çi got ez darê bîme hema tu bê çi hûş bikî. Gulay molla ez karê tehde bi te nakim hema tu li hundirê odê bisekinê. Gava ji camêrekî nala hazira tasek av xwe tê tasê di dem da kitê bidistê. Walla îro baş e payîzê li ber çar roj di zivistan wê dem qeşa bigirin ku destê min bice min digot nikare. Min ew kar bavê xwe nekir. Ê gulayê min ma tê çi karî got heme karî min. Got hema tenişta qehweçî rûnê gava gi qehweçî qehwe qerar kir bi misîn bigire bid zilam. Got walla ew jî ji min nayê. Ez bidim hin ka nedim hin ka dilê xelkê ji min bimîne got ez nakim. Li her hema qehweçî qehwe ji aliyê malê werîn bela qehweçî biqelîn got nika merim aliyê malê pîreka bikim cing cing xwedê ew jî min e. Çi ji te tê got hemû kar te. Aha got min karê te naskî. Ka ji te nayê law li hundirê odê rûnî. Sed xortê wek te hene. Gava ki seretê swara hatin tê bixar bibeze bi rişma mihînekê bigire tê bavê tewlê û gava ki nanê xwe xwarin swar bûn car di tê rişma mihînekê vek û wê swarên wê herin. Wela divê li hundirê hewşê ji te re bi sing bim. Ema hecê hat ez wan peya kim hecê çû ez wan swar kim. Min ji bavê xwe re ev kar nekirî. Emer begî çi qend bala xwe dayî çi qend karê pêşê kirî got ji min nayê. Belayê. Tariyê ji Emer berê û mîrê mê got wellahî min ji bavê xwe re karek nekirî min ev tizbî ji bavê xwe re dana hîn dera. Hek bi zimanê xwe ez karekî bikim wekî di tu bê bi destê xwe ez. Emer begê golayê min got min karê te nakir. Tu di hundirê odê bimînî got du hespê min î fela hene. Û du seyîs min ji wan girtinê li wan miqate dibin. Tu jî amirê ser her du seyîsa bira hespa miqate bin. Aha got ew ji min tê got ew ji bavê xwe nigil hespa ne miqate bin. Ez ê ruhê her da jî bistînim. Bû amirdarê ser her du seyîsê pir bû. Wê têkevin embarê, wê cih bînin ji wan re û tîmar bikin û mehef bikin û av bidin û ha bikin û ha bikin, nêzîka mehekê bû amirdarê wan ku tu avê berra pişt guhê wan de wê di tilmiqûna wan bavê ji wî co. Rokê li wan gudarî kir ku dikevin embarê çar olçeka derxin, di dua didin hespa du da ji xwe re bin difiroşin. Dibê xayîntî li dor yekî ji wan dî dibê çîplaxek stûn yekî lê xist yek ji wan jî kuşt. Yek ji wan jî kuşt, dîsa cewab dan Emer Begê, Emer Begê car din îfada wî stend nerî seyîs aîlê mertebay bilindtir bû. Bilindtir bû, ma mîrê dilê xwe papaxê xwe xistî nîvê çavê xwe li hundirê dîwana Emer Begê nema ke jêr dibê ji vir re vir. Dibê mêrik ma mîrê bi dilê xwe di hundirê dîwana Emer Begê de çiqa roja îniyê heyî bexçakê Emer Begê heyî dayîm birin nav seyrangê. Qîzek Emer Begê heyî wek heyvek li çardeyê Roja înî gêrya xwe xwe ritînê, satila xwe xwe ritînê berê xwe didin nav baxçe, ji derîkî pêv jî nayê baxçe. Ew û gêrya xwe ketin nav baxçe. Sêvek vir xwarin, cihokek vir xwarin û ji xwe ji teqilîn û încaqek vir xwarin, nav baxçe geriyan û xwarin marin fêkî mêkî xwarin. Saetkê di da geriyan aciz bûn hatin ser devê kaniyê. Nîv saetekê jî xwe ser devê kaniyê şuştin ser çavê xwe û ningê xwe firkandin dest mestê xwe şuştin. Ava cemidî ser çavê xwe kirin, satira xwe cêriyê di avê da kir gi îca bên malê. Siyame jî çi kir? Çîplaqê xwe di ber xwe da kir, papaqê xwe xist nîvê çavê xwe got, Îro Elîfê çûyî nav bexçeya dê hem ji xwe ramîştakê jê bistî.